Bi hatina werzê buharê, ev şareîna ve akirê rêvazfiroş lê rêz dibin. Her êk bi xwe cihekî destnîşan diket bû firûtina rêvazên xwe, ew bi dirêjahiya meha buharê cihê wan lê re ye û rêvazên xwe difirûşin. Dawud gencekî akirê ye. Ew li dewroberên akirê dijît û digel hevalên xwe bi şev li demjimêrên direng qesta deverên kwîstana dikin, bi zehmet û mandîbûn heta bişên çend ferdekên rêvazan bikin û bû êvarî bige hinef akirê û debara jiyana xwe pêdavîn bikin. قرآن رواز 20 ayva sê wextê tê dişîne bît ema çînê û heta 25 xwe emînîtin. 25 wê ve pîre bît namînît. û li kê minteqeyên çi ne? Lay Kwîstana werde. Bele. Ma beheskeyên çawa çi ne? Tinê çi ne? Vêkira çi ne? Na wala me saet dû nîvî şevê sê em seyareka pîkap debilaksin. Ama teqrîbê 12 neferîn, 13 ne vê qiraçînê pêkeva. Nefer û 10,000 de seyarê ebed. Çîn heta dehê 11 lê wê dêbîn pişka xwe rêva sakeyn li we saet 12 tênewe marê. Zikirî digel beşeka dîtir ya rêvazfirûşan ew diçine devera soran. Li Qendîlî çavereyê hatneva wan rêvazçina dibin û rêvazên wan lê dikirin û diîne akirê û bi mifayekê kêm dubare difirûşneve. خودی اتانو که یعنی داخل خلکی زور و بس نکل لیره و برای یعنی رواس پیره بیتن هیچ که بیله ببارن یا هیچ که بیتن داخل خلکی گله کیم بیانو که Welatiyên akirê jî di meha Remezanê de û bi taybetî li demjimêrên berî fitarê qesta kirîna rêvazan dikin çûnke sereray tam û çêja wê mifayên tendurustî jî hene. خودی رواز گیا که باریه گلکی بفایه بو گلکی شانو وکی واریا هم جی دچینه مالت خود دستگاه که یا دو دستگاه دبینه و گلکی مفایه و گلک بو گلک نخوشی و وان چارەسەری مروی دیتا کرن. Rêvaz li giyayên buharî ye, li deverên çiyayî û saz şîn dibît û xwarineka bi tam û çêje digel hindê jî dikevin da di kurdewariyê bû mebestên tendurustî hatiye bikarînan. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akirê.